Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 21 Tîrmehê 2025 Duşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Guhdarên hêja me nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Li Sydney di şeva piştgiriya bi KNK'ê re Şoreşa Rojava hat silavkirin. Li Awustralya bajarê Sydney şeva piştgiriya bi Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê KNK'ê re hat pêkanîn. Şeva piştgiriyê li Navenda Civaka Demokratîk a Kurd NCDK ve hat pêkanîn. Di çalakiyê de sêzdehemîn salvegera Şoreşa Rojava jî hate silavkirin û banga xwedî derketina li Banga Aştî û Civaka Demokratîk a Rêber Apo hat kirin. Piştî rêzgirtinê hevserokên NCDK Emîrxan Koçgirî û Gulistan Alkan axifîn û banga xwedî derketina li Pêngava Aştî û Civaka Demokratîk kirin. Piştre endamê KNK'ê Serbest Fetah axifî û diyar kir ku Rêber Apo ji bo Yekitiya Neteweyî ya Kurd pêş bikeve kedeke mezin raber kiriye û got, Rêya ku tevayî Kurd azad bibin, bibin xwedî statû, felsefeya Apoîzmê ye. Hevserokê Federasyona Civaka Demokratîk a Kurd a Awustralya Brûsk Ayverî jî Şoreşa Rojava û mîmarê wê Rêber Apo silav kir û got, Derfet û mercên bidestxistina azadiyê bi pêşengiya Rêber Apo hatiye avakirin. Tenê riya rizgariya me weke gel, yekbûn û yekrêziya li dora Rêber Apo ye. Çalakî bi stran û gerandina govendê bi dawî bû. Şixêger, Divê bi zexta navneteweyî piştgirî ji hewldanên aştiyê ya Kurdan re bê dayîn. Berdevkê Federal ê Partiya Komûnîst a Awustrayê Tobîs Schwinger anî ziman ku gava dîrokî ya Tevgera Azadiyê ya Kurd ya ji bo aştiyê bi fedekariyeke mezin hatiye avêtin û got, Divê bi piştgiriyeke navneteweyî bersiv ji vê gavê re bê dayîn. Berdevkê Partiya Komûnîst a Awusturya, KPO, Tobîs Schwinger, ku gerîlayên azadiya Kurd li ser banga Rêber Abdullah Öcalan di yanzdehê Tîrmehê de çek şewitandin ji ANF'ê re axivî. Schwinger got, Em piştgiriyê didin hewldana pkk ya ji bo danîna çekan. Pêngava ku Birêz Abdullah Öcalan daye destpêkirin dîrokî ye. Pkk jî gavek dîrokî avêt. Divê civaka navneteweyî destekeke xurt bide vê pêngavê. Schwinger destnîşan kir ku Tirkiye û welatên li herêmê li ser gelê Kurd zexteke giran dimeşînin û mafê wan xesp dikin. Ji bo vê jî avêtina gava aştiyê xwedî wateyeke gelekî mezin e. Kovara Jinên Cîwan a Welatparêz bi mijara rêxistiniyê hat weşandin. Komara Jinên Cîwan a Welatparêz di hejmara Tîrmeh û Tebaxa 2025 an de bi dirûşmeya Tu çi qasî bi rêxistinî be ew qas jî heye hat weşandin. Di vê mijarê de Manîfestoya Aştî û Civaka Demokratîk ya Rêber Apo û gelek nivîsên din cih digirin. Hin sernavên nivîsê di kovarê de hatine weşandin bi vî rengî ne, Jin û mêr yekem car çawa li hev rast hatin? Talîmata Rêbertî, Jinên cîwan wê bibin hêza esasî ya komînalîteyê, perspektîfên jin ên cîwan. Em zanîngehan bi akademiyên azad birêxistin bikin, perspektîfa zanîngehê. Li gel van nivîsan jiyana Alî Haydar Kaytan jî di kovarê de cih girtiye. Di vê hejmara kovara cîwan de derbarê jineolojiyê de jî gelek nivîsên balkêş hene. Li bajarên Swîsreyê çar şehîdên HPG û XST'ê hatin bîranîn. Gerîlayên HPG'ê Bahoz Şîlan, Mustafa Kaya, Cuma Goyî Mehmet Ürek û Şiyar Kurdistan Abdullah Kaya di êrişên dewleta Tirk de şehîd bibûn. Kemal Eruh ango Abdullah Kaya di êrişa dewleta Tirk a dagirker de şehîd bibû. Ji bo şehîdan li Cinevê û Rapperswilê merasîmên bîranînê hatin pêkanîn. Li Cenevê ji bo şehîd Bahoz Şîlan Mustafa Kaya, Cuma Goyî Mehmet Yürek û Şiyar Kurdistan Ahed Quwê li Navenda Civaka Demokratîk a Kurd sersaxî hat danîn. Piştî rêzgirtinê berdevkê Komavê Îbrahîm Yüksel axifî ji bo malbat û gelê Kurd sersaxî xwest. Piştî Yüksel ji Kurdistanê malbata Şehîd Cuma Goyî bi onlaynê beşdarî bîranînê bûn û gotin, Şehîdên me şehîdên hemû gelê Kurdistanê ye û spasî kesên beşdarî bîranînê bûne kir. Li Rapperswilê jî li Navenda Civaka Demokratîk bi desteka Komavê merasîma bîranînê hat pêkanîn. Piştî rêzgirtinê nûnerên DKTM û Komavê axaftin kirin, di şexsê Kemal Eruh de hemû şehîdên azadiyê bibîranîn. Piştre birayê Kemal Eruh Mehmet Kaya axifî û got, Şehîd rûmeta me ne. Birayê min Kemal Erûh ne tenê şervanek bû, ew şoreşgerê rûmeta gelê xwe bû. Em amade ne ku piştgiriyê bidin qonaxa nû ya ku Rêbertî daye destpêkirin. Piştî axaftinan li ser navê malbata Abdullah Kaya serxweşî hatin qebûlkirin. Cenazeyê şehîdê Qesedê Mûrat Qember hat veşartin. Ji bo şervanê Qesedê Mûrat Qember ê hevdeyê Tîrmehê şehîd bû, li Goristana Şehîdan a Tebkayê merasîm hat lidarxistin. Endamên Rêveberiya Xweser a Demokratîk û Leşkerî, partiyên siyasî, saziyên olî, hêzên ewlekariya hundirîn, şêx û rûspiyên eşîran beşdarî merasîmê bûn. Ji fermandarên HRE yê Devrîm Efrîn axifî û got, Berdewamiya rêya şehîdan bi ruhekî bilind ê tekoşînê piştrast kir û soz da ku destkeftiyên şehîdan biparêzin. Di dawiyê de wesîqeya şehîd ji aliyê endamên Meclisa Malbatên Şehîdan Îrûba Abîd ve hat xwendin û radestî malbata şehîd hat kirin. Piştre cenazeyê şehîd bi berzkirina dirûşmeyan hat veşartin. Li Elmanya ji bo Nazmiye Morsumbul sersaxî hat danîn. Li bajarê Osnabrücka Elmanyayê ji bo dayika şehîdan Nazmiye Morsumbul ku beriya çend rojan jiyana xwe ji dest dabû, serxweşî hat danîn. Hejmareke zêde kes beşdarî serxweşiyê bûn ku ji aliyê malbata Morsumbul ve hat lidarxistin bûn. Di serxweşiyê de ji bo Morsumbul û kurên wê yên şehîd bûyî Erdal û Serdar re çira hat pêxistin û gulbang hatin danîn. Di axaftinê de behsa tekoşîna Nazmiye Morsumbul, Erdal Morsumbul û Serdar Morsumbul hat kirin. Piştî xwarinê serxweşî bi dawî bû. ANF'ê xwe gihand dîmenê li nexweşxaneya Vatan ya Swêdyayê ku çeteyan komkujî lê kirine. ANF'ê ragihand ku ji sêzdehê Tîrmehê ve li bajarê Swêdyayê ku pirraniya nifûsa wê Durzî ne, hêzên ewlekariyê yên desthilatdariya demkî ya Şamê û gelek komên çekdar êrîşî bajêr kirin. Li hemberî van êrîşan gelê Durzî çek hildan û bersiv dan. Di encama şer de bi hêzên ewlekariya hundirîn re komên çete paş te vekişiyan. Piştî vê DAIŞ, HTŞ, SMO û rêxistinên din yên cîhadîst ên radîkal bi navê eşîrên erebî û bedevî bi rengekî organîze dest bi êrişan kirin. Colanî jî seferberî îlan kir û banga cîhadê li komên radîkal kir. Li ser vê bangê komên çekdar yên selefî jî ji deverên cuda yên Sûriyê berê xwe dan Swêdyayê û tevlî êrişan bûn. Di encama van êrişan de bi sedan welatiyên sivîl ên Durzî hatin kuştin, ji sedî zêdertir jinên Durzî hatin revandin, gelek cih û war hatin wêrankirin û şewitandin. ANF'ê dîmenên êrişên li ser nexweşxaneya Vatan a li navenda bajarê Swêdyayê bi dest xist û weşandin. Di dîmenan de tê xuyakirin ku çeteyên selefî li navenda tenduristiyê ya herî mezin bi sedan nexweş û birîndar kuştine. Di dîmenan de xuya dike ku çeteyan di navbera 16 û hejdehê Tîrmehê de nexweşxane nêzî çar pênc saetan di bin dorpêçeke giran de hiştin. Piştre ketine hundirê nexweşxaneyê, bijîşk, hemşîre, birîndar û hemû kesên li wir kuştin. Hat ragihandin ku sê bijîşkên ku hewl didan xwe bigihînin nexweşxaneyê jî ji aliyê çeteyan ve bi awayekî hovane hatin kuştin. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.